Nav û paşnav, Evîn Şêx Hesen, bi nasnav, Sorxwîn Dirbêsiyê, cih û dîroka jidayikbûyînê, Dirbêsiyê, 2000, navê dayikê, Roza, navê bav, Xalid, cih û dîroka tevlîbûyînê, Dirbêsiyê, 2017, cih û dîroka şehadetê, Girê Spî, dozdehê Cotmehê, 2019. Ji bo ku jiyan carek din di rastiya dîrokê de xwe bi heqîqetan ve bide nîşandan, tişta wî digihîne wan heqîqeta rastiya rêwîtiya ku bi pîvanê jiyanê re dike yek hest û yek fikir. Lewra di her çîrokekî ji vê jiyanê de ku mirov carek din şensê jiyanê bi xwe re bide tomarkirin. Lewra di evîna jiyana têr û tijî de mirina bi rêgez heye, ger ew mirin bibe navek ku her kes wan mirovan nas bike, geh jî bibe heqîqetek bê dawî bi rêwîtiya azadiyê de, di ebediya her jiyanekî bi rûmet de, di her cihê ku azadî lê heye, mirina serbilindahî jî heye. Navê min Bihar Rojhat e. 2018 de hevala naskirina me heval Sorxwîn çêbû. Yanî wisa ku em behsê heval Sorxwîn bikin, rastî jî hevalekî gorî Sûrecê tevgerandin. Ew rihekî ciwantî tê de me şandin hebû. Di nav hevala de pir dihate hezkirin. Cihê wê jî dida xuyakirin yanî. Ji ber ku hevalekî wisa gênc bû, bi hêrs bû, wisa tevlîbûnekî wê pir xurt hebû. Yanî pir dihate hezkirin. Taybet bi seroketî re jiyan kirin. Yanî kesayetekî her tim dixwaste ku rojane saet saet seroketî re jiyan bike. Ji ber ku sûrecekî ku em niha tê de sûrecekî rastî jî wisa dixwaze ji bo ji bona ku em bibin bersîv ji dijmin re. Yanî yanî milê pirtûka seroketî xwendin an çûzana me guhdar kirin ev dihîşte ku hîn bêhtir xweştir tevlî jiyanê bibe. Ev ji bo me jî dibû mînakek yanî bi rihekî wisa ciwantî tevlî kirin. Yanî me dixiste mînak wisa em tevdigeriyan. Taybet hevala Sorxwîn pir ji kesayeta heval Zîlan hez dikir. Yanî çawa her tim wisa dida yansitmekirin ku em pê şopdarê heval Zîlan in. Yanî her tim wisa wisa dixwast tev bigerê, tevlî bibê, tevlî morala bibê. Yanî digote yanî di vê jiyanê de ez jî cihê xwe digirim wek kesayetekî jin. Yanî taybet niha di nav civaka me de jî jin hatiye wisa ketin yanî binxistin. Ema niha dema niha de jî meyze dikê jinê ku cîhanê jî hemû rabûne serhildanê mafekê xwe yê azadiyê jî dixwazin. Yanî em jî wek di tevgera di refê azadiyê de jî em jî vê tiştî dixwazin. Ê di heval Sorxwîn de jî ev tişt pir pêş de bû. Yanî kesayetekî azad jiyan bike, nefesekî azad bistîne, rastî jî ev pir dida yansitmekirin di jiyanê de. Yanî dixwaste jiyanekî bi wate, bi giran jiyan bike. Nedixwast jiyanekî erzan, civakî wisa jiyan bike. Yanî her tim yanî bigota rastî ez şoreşgerek im, yanî ez milîtanekî seroketî me jî. Yanî çixa radibû nirxandinê wê, nîrînê wê dikire, behsî seroketî dikir. Navê min Rûken Tîrêj Efrîn. Naskirina min ji heval Sorxwîn Dirbêsiyê. Yanî demeke wisa hevdura eynî tabûrê me hevdura eynî cih tabûr digirt. Heval Sorxwîn hevalekî di nava jiyanê de rastî jî pir zîrek bû. Hedef û armancê wê ji bona branşa xwe xebat dida meşandin. Sinevalekî fuzecî bû. Aliya branşa xwe de, alî jiyanê de rastî jî hevalekî pir zîrek bû. Tevlîbûnê wê jiyanê yanî danûstandinê wê rêhevaltiyê re hezkirina wê jiyanê re pir mezin bû. Ji bona wê jî meselen di nava jiyanê de heval Sorxwîn pir dihat hezkirin. Bi taybet meselen weke kesayetekî wekî hevalekî jin rol û misyonê ku jê dihat xwestin eynî bi wî şeklî meselen tevlîbûnekî di jiyanê de da reberkirin. Meselen heval Sorxwîn yanî Çawa taybetmendiyekî wî yanî di aliyê rêxistinê de, di aliyê tevlîbûnê wê jiyanê de çawa hevalê xwe re bide bisînê, çawa yanî hevaltiyekî xurt bide nîşandan her tiştek dikire. Meselen pirtûk dixwand, yazî dinivîsand. Hevalekî di nava tabûrê de pir mînak bû. Meselen yanî dibêje Eger însaneke di cihekê de mînak bê bi hedef û armancê xwe ve girêdayî bê, helbet di nav rêxistin de tê tê hezkirin, hedefê wê, armancê wê yê mezin rastî jî ji bona branşa xwe pir xebat dide meşandin. Ji bo ku tenê bikaribe hindek tişta bike pir wisa hewldanê wê nava jiyanê de dihat xuyakirin, tevlîbûnê wê de Meselen rastî jî hevalekî bêjî meselen di nava tabûrê de ew heval meselen hîç dev ji rext û sîlahê xwe ew heval bernedida. Meselen çiqas yanî dibêjî bi rext û sîlahê xwe ve pir girêdayî bû. Dibêjî wekî çekekî ji canê xwe yanî didît. Ji bona wê jî pir wisa dibû mînak di nava tabûrê de. Hevalekî ku meselen di aliyê jiyanê de tevlîbûnê wê jiyanê de pir dihat mînak girtin. Mînakê wê yê ku meselen însan bide yanî rêyên ku meselen mirov wêna her tim bi bîr bînî. Ji bona wê jî meselen pir di nava tabûrê de mînak dihat girtin, hezkirina wê rê hevaltiyê re pir wisa dibêje bi rê hevaltiyê xwe re pir wisa dirûst bû, xurt bû. Ji bona wê jî meselen yanî tevlîbûnê jinekî di cihekî de çawa be meselen heval Sorxwîn weke jinekî Di nava tabûrê de mesela rastî jî însan yani dibêjê eger mesela hevalekî jin çiqas bi hedef û armancê xwe ve girêdayî bê, çiqas tevlîbûnê wê jiyanê, moralê wê, coşê wê çiqas yani dibêjê fikrê wê mezin, zanista wê mezin bi vî rengî mesela heval Sorxwîn tevdigeriya. Rastî jî di nava jiyanê de Çawa yanî pir ji hevalê xwe hez dikire. Hevalekî di nava jiyanê de ji bona hevalê xwe dikarî her tiştek bikira. Di kar û xebat de pir di nav jiyanê de ji hevalê xwe hez dikire. Yanî kî biba jî ferq û cudahî hîç nedixist navberê de. Yanî wisa bi hevaltî xwe ve pir girêdayî bû. Yanî heval Sorxwîn dema yanî dema şerê berxwedana rûmetê dest pê kire heval Sorxwîn ji ber ku branşa wê hebû wisa derbasî cephê bû. Rojhilat Minbic, Belkî ez dixwazim hinek tişt ji bo Şehîd Sorxwîn bêjim. Belkî ev bû demeke em rastî ji me hevdu nas kir. Heval çawa şervayê nû derket hat li gel me. Rastî tu jiyanê wê mîzarêkî, tevlîbûnê wê mîzarêkî, tişta ku tu kir ji bo hevalek mîzarêkî, tu dibêjî qey hevalek pir kevn e. Rastî jî nû bû emir tu meseln çawa tu bi ratîkî wê tevlî te ew bidî tu bi hevalek pir fedekar bû. Rastî jî hevalek pir jiyanê de girêdayî bû. Taybet milê serok de, şehîd de. Meseln heval pir fedekar bû. Meseln ez û heval Sorxîn em eynî timê de bûn. Rastî jî min lê mîzarê kir rastî jî însan wekî dibêje meseln ya hêz jî digire. Tevlîbûna wê demê bi hevalan re diaxive, çawa hevalan nîqaş dike. Dibêjî qey ev heval ne nû ye ne tiştek. Meseln zû re tevlî bûye, tecrûbeyê wê jî hene. Rixmek rostî jî biçûk bû jî, umrek biçûk bû eme meseln pir xwestek li milê silahî de, milê jiyanî de. Tim dixwest meseln çawa tim dixwaze her tiştî ji bo hevalê xwe bike. Rostî jî min pir tiştî taybetmendiyê Şehîd Sorxê min girt. Rast em dibêjin meseln yanî lê min zerkî ew e rastî çawa min dît însan çawa belê însan dikişîne. Ji ber ku taxaftinî wê, ji tiştî wê, tevlîbûnê wê. Meseln carek ez wê rûniştim tim digot, digot rojekî çêbe tiştek çêbe got ez ê her tiştî bikim ji we hevalê xwe. Min got heval Sorxîn. Got tu bê umrê yanî hînde silahê xwe tam xwe fêr bike. Ji bo tu zilame nebî ew nebî got na got pirsgirêka min nîne. Got par tu ku derê min rêke ez tim hazir im. Yek ji van jinên ku di dîroka jina navdar de bûne nimûneya rastiya dîroka jin, Rêheval Sorxwîn bû. Rêheval Sorxwîn ew jina asî ku di tekoşîna azadiyê de dema ku şoreşa Rojava dest pê kir, bi hemû hewldanê ku benda rojek wiha ye, bi hestên ku carek din di welatê xwe de nefesek azad bigire ku xwe bigihîne her malbatekî ku dilê wan ji bo azadiyê lê dide, Sorxwîn jî bi hestên hemû zarokê welatê xwe carek din soza wan pêk tîne. Lewra bi wê germahiya ku Sorxwîn dibîne, dibe nîşaneyek ji xaka war e. Sorxwînê bi dehan keç û xortên çeleng li pey şopa xwe xistin ber Xwedêr. Ew bi rojan û saetan li ser tevgera azadiyê diaxive. Ji ber ku Sorxwînê bi salên zor û zehmet de her tim bûye zaroka ked û jiyanê. Mirov kare bêje Sorxwînê ew jina bi bawer ku di hinavê xwe de dilxwazê welat ji zarokê wê re her tim bi şîret û dildariya mezin tevdigeriya. Mezra Botan yanî ji bona ji Sorxwîn wisa me xwest em biaxivin yanî ji ber ku me bîrebîr yanî wê hevdere jiyan kir. Min destpêkê xwe min heva Sorxwîn di Tugayê de nas kir. Em bi hev re di eynî taximekî de bûn yanî wisa demek dirêj jî wisa bi hev re bîranînên me wisa di nava jiyanê de danûstandinên me nîqaşên me çêbûn. Yanî rastî ji bo heva Sorxwîn mirov çiqas binirxînê kêm e. Yanî ruxmê ku yanî mirov dike pir mînekan ji bo sekna heva Sorxwîn bide. Yanî ruxmê ku mesela hevakî ne pir zêde kevn jî bû yanî pir zêde wisa di warê emr de jî yanî mezin nîbû ama yanî mirov dikare bibêje mesela sekna heva Sorxwîn gerçekten seknekî yanî jinê ku çawa mesela tekoşîn dike mesela hedefa bide armanca heva Sorxwîn pir bûn. Yanî taybet mesela vê di sekna xwe jiyan de jî da diyarkirin ku yanî çawa yanî tenê ji bo ku bigihêjê hedef û bide armanca xwe yanî ji destê wê çi dihat dikin mesela yanî çi di nava jiyanê de mesela xwedî helwest bû yanî mesela di düzen disiplîna xwe de xurt bû yanî çi di em bibêjin mesela çi di warê jiyanê de mesela yanî kêmahiyên ku derdiketin yan jî em bêjin nebesî ku derdiketin mesela heval Sorxwîn yanî Dibû pê re mesela hêza çareseriyê. Yanî pir caran mesela me henek jî dikir. Mesela me digot heva Sorxwîn kêmekî ji mangê derkeve yanî dest pirtûkê berde were telê be ama yanî ça taybet mesela heva Sorxwîn yanî meraqa heva ji bona pêşketinê ne normal bû. Ji bona mesela serokatî nas bike yanî jî ji bona rêxistinê yanî nas bike ji bo ku daha doğrusu yanî ji jinan re bibe yanî pêşengek çawa timî ji bona wê mesela hewldanê wê hebû yanî lêhûrbûnekê wê yê gerçekten ne normal hebû mesela yanî çi mirov dikare bêje bêje mesela bîreysel jî yanî nêrîna heva ji bona mesela gel yanî ji bona rêxistinê ji bona jinan an jî yanî ji bona pêşengtiyekê xurt derbikeve holê mesela heva Sorxwîn timî yanî ji bona wê mesela lêhûrbûn dikir. Em bibêjin di şerê Girê Sîp de jî mesela bîrebîr xwe em gel hevdû bûn. Yanî heva Sorxwîn wê derecê yanî ruxm ku şerê hevalî yekemîn bû ama yanî sekna heval, cesareta heval, yanî berxwedaniya heval ya bêhempa rastî jî moral û hêz dide hevala. Ruxmê ku mesela şerek ku yanî bi teknîkê re bû ama yanî moralê heval Dihişt ku yanî teknîka dijmin hemî vala derbixe. Yanî belkî serokatî xwe jî gotinek dibêje yanî dibêje teknîka herî mezin yanî mirov bi xwe ye mesela sekna heval Sorxwîn jî di Girê Spî de yanî bi wî rengî bû. Yanî bi tevlîbûna xwe yanî bi hêza xwe ya cewherî yanî bi lêhûrbûna xwe yanî bi taktîkên nû yanî wî giştî teknîka dijmin yanî vala derdixist. Yanî mirov dikare yanî ji bo heval Sorxwîn pir tiştan bije ji ber ku Yanî heval yanî di jiyan de xwedî seknek bû, yanî xwedî lihûrbûn bû. Digot ya digot ez digot ez bendê me kengî birêyê min û xwişka min mezin bibin ku ez zî direk tev li rêxistinê bikim. Min got tu tenê ne bes e got na. Got ev jiyan got destpêk de got çawa min heval dît got dîrek balê min kişand got ez ê île tevlî bibim. Rixme ku digot min malbat digot heta ne got ez zilame nedibûm ne tiştek. Got me demê ez tevlî vê rêxistinê bûm got min re pir cuda hat mesela jiyanekî cuda got rastî jî min nû rastiyê xwe dît awê xwe dît. Yanî tu bijî ya însan dixwest tenê rastiyê bigire tim digot heqîqat her tiştî ye. Hevalek rastî jî pir milî pêşketina pir vekiribû. Mesela dixwest her tim pêşeng bû tim ew bû milî silahê de bigire milî jiyanê de milî hevaltî de milî her tiştî de yanî. Rastî ez bijim wek şexsen mesela ez pir mesela pir êşiyam demê şehîd ket. Ji ber ku cihê wê mesela welatî rastî jî pir hêşt pişt xwe. Ji ber ku cihê wê xuya bû rastî jî mesela tu lê mizerê kî mesela moral e moral. Mesela demê me aciz dibûn ew dibûn me de xwe vê dikuşe digot şey surxê dihat digot digot rabûn ya me re henek dikir ew dikir tenê ji ba moralê xwe nexin. Rastî jî pir genc bû. Yanî dema şehîd ket jî bandorbûnekî ser me hemî hevalên taburê da avakirin. Kesayeta heva Sorxîn, rêhevatiya wê mirov çiqas bînê ser ziman hîn ji bona me mirov çiqas bînê ser ziman ewqas mirov bikaribe hedef û armancê wê hevalê pêk bînê. Yanî dema heval şehîd ket jî yanî bandorbûnekî kesayeta wê hevalê coşa wê rastî jî bandorbûnekî ser me da avakirin. Yanî hevalekî alî perwerdê eskerî de perwerda îdeolojî de nîqaşê wê perwerdê gerçekten yanî însan mînak ji xwe re digirte. Yanî Yanî çiqas yanî alî xwe îfadekirin de zoleme dibû ama hewadanî wê jiyanê hewadanî wî hinek tişta derbas bike rastî ew heval bi wî rêbazî tevlî jiyanê dibû. Yanî belkî hevalekî wisa dibêje yanî însanekî di nav vê rêxistinê de eger bi hedef û armancê xwe ve ne girêdayî bê Nikare ji bona serokatî, ji bona hevalên şehîd, ji bona vê hereketê, hereketa jin tiştekî mirov bike, gereke mirov li gor wê xwestek wê hevalên şehîd, armancê wê hevalên şehîd mirov bikaribe hîn zêdetir yanî çiqas mirov yanî biaxifê, çiqas mirov nêrînê xwe bêje ji bo wê hevalna. Rastî jî bûna mirov pir giran tê, wisa pir mirov ra zehmet tê. Ji bûna wê jî meselen ew heval yanî di alî jiyanê de tevlîbûnê wê jiyanê mirov çiqas ji bo rê hevaltiya wê mirov biaxivê ez ji bûna xwe hîn zêdetir yanî kêm hîs dikim. Ema meselen ew heval bi vê şeklî dema şehîd kete bandorbûnekî ser me da avakirin. Jiyan mîna sorxwîn dixwest pêk hat, lewra ew bi sozdayîna nirxên gel xwe re her tim di nava tekoşînek bêhempa de bû. Ji hemû dem û wextê di bîranînê Şoreşa Rojava de cihekê Sorxwîn yê cuda hebû. Sorxwînê mirovekî ku bi dilnizmiya xwe her tim di nava rêhevalê xwe de balkêş û biwate bû, ji pîvan û nirxê xwe bo dilşadiya gelê xwe yê ku di bi sala ye li benda jiyanek bi sorxwînê re jiyan kirin, ev di rêwîtiya wê de hate nivîsandin, nexasim dema ku êrîş li ser welatê wê hate kirin, sorxwînê yek ji jinên ku li hemberî êrîşan sekinî û nehişt ku kesek destê xwe bavêje axa wê û soz da ku xwedî li keda wan derbikeve. Digota ked jî beşekê ji azadiyê ye. Yanî her tim di milê kedê de. Ked dida yanî di nav jiyanê de be, çi li şerê xwe de be, yanî keddayînekî ne normal dida jî, yanî xuya dikir ku hevala Sorxwîn ked daye, yanî ji heq wê kedê kedê xwe jî derdikete. Yanî di jiyanê de piranî perspektîvên seroketî xwe re esas digirt. Ji ber wê jî pira pir hindek wisa kêmasiyên wê di jiyanê de dernediketin. Yanî xwe dida jiyanê, dixweste jiyan bike. Rihê jiyanê ku jiyan bike, yanî rihê ku bixwaze jiyan bike jî rastî tê de zehf bû. Her tiştekî de rafleksa wî jî dihate xuyakirin. Wisa binketin pir xwe re qebûl nedikir. Her tim digot em ê serbikevin û serkeftin ya me ye. Wisa bi serkeftinê ve pir kilît bû jî. Yanî hevalekî jî bi sîlehê xwe ve jî pir girêdayî bû. Ji bona ku bi bi hindek nêzîkatiyên dijmin re bibe bersîv, rastî jî yanî ew hêrsa wê ew kîna wê dibû bersîvekî xurt ji dijmin re jî. Tevlî yanî tevlîbûna wê şer jî wisa bi coşekî germ jî wisa tevlî bû. Yanî wisa rihekî ku germ tevlî bibe û em ê ser bikevin di heval Sorxwîn de zehf hebû. Anî di vir de pir mijarê xwe û dayatmeyê xwe û jiyanê wisa pir israr dikir ku xweş tevlê bibê di hindek mijara de jî yanî çawa bibê bersîv yanî sûrecekê wisa re ku bibê bersîv ku bêjê yanî rastî em jî hene em jî dikarin rola xwe bilîzin yanî ev pir dibû bersîv yanî pir ji xwe re jî ev jinên cîhanê jî pir xwe re hêz digirte. Yanî çawa ev jinên ku radibin serhildanê yanî di Kurdistanê û di Rojhilata Navîn de jî pir wisa ew dibû xwe re dixiste mînak yanî taybet wek jinekî wisa Kurd yanî pir wisa ew dikire. Yanî ji bo me jî şehadeta wê pir bi êş bû. Wisa şerê Wisa di şerê vê dawiyê de jî Girê Spî de jî em bi hev re bûn. Yanî heyê dawiyê jî em bi hev re bûn. Yanî yanî şehadetekî pir bi êş bû jî ji bo me. Yanî ya herî girîng jî me ji xwe me ji xwe re dixwest me xwe re dixiste bingehekî xurt ê jiyanê. Yanî taybetmendiyên xweş ê mutewazîbûyînê ê rêhevaltiyekî xurt germ wisa dikire. Milê wê û kedayînê jiyanê hezkirin jî pir dikire. Yanî bi taybet wek keseyetekî jin ji xwezayê hezkirin yanî mirovahiyê jî pir hez dikir. Yanî hezkirina wê jiyanê re pê ve girêdayî mirovahiyê re jî zehf hebû. Yanî ê herî girîng me dixwesta xwe re bike bingehekî xurt. Ji ber ku hevala Sorxwîn yanî hindek mijarê wê pir dihate hezkirin hebû. Em jî dixwazin ku rihê wê her tim di me de bide jiyankirin, em rihê wê jiyan bikin. Di kesayeta Şehîd Sorxwîn de hemû hevalên şehîd wisa yanî bîr anîn. Her roj hevalên şehîd bi bîr anîn rastiyê ji bona mirov pir hedef û armancekî mirov bikaribe ji bo vê hevalna yanî hindek tiştê tiştê ku xeyal dikire yanî xeyalê wan yê ku mir di nava rêxistinê de ew hevalna bikirine helbet ew hevalna niha şehîd ketine lê ema hedef û armancê wê hevalna Xeyalê wan yê mezin di nava rêxistinê ji bona serokatî çi dixwastin bikirine. Ji bona wê jî meselen ji bo heval di kesayeta berxwedana rûmetê de şexsê heval Sorxwîn de jî hezkirinê wan ê hevaltiyê mirov bikaribe di nava jiyanê de yanî pêk bînê ew ji bona mirov her yanî her dawî dibe gaveke nav vê rêxistinê de. Yanî ji bo heval hemû hevalên şehîdê berxwedanê bi bîr tînin. Rastî jî em hemberî wan saygiyekî wisa didine raberkirin û nîşan didin. Yanî rastî di keseta heval Sûrxîn de heya hevalên ê şehîd berxwedana rûmetê. Yanî em ji bo wan em dixwazin di nav jiyanê de em xwe re bikine bingehekî xurt. û wisa tevbigerin. Ew kesayetên wan azad gihîştin armancê xwe. Em jî bi wan re jî em tekoşîn bikin û wisa gorî wê tevbigerin. Bi hevrêyên xwe re ji bo ku çepera xwe bernedin hetanî dawî li ber xwe didan, mîna çelengan di rastiya şer de xwe îfade dikirin, ew dibin dîroka ku di şerê Rojava de kes nikare îrada jina Kurd bişkîne. Lewra di hemû rojên ku bi sorxwînê re tê jiyankirin, ji zarokê gelê wê re dimîne, ew mîna qehremanekî ku rastiya şoreşê mayînde û bi teqez dike.